Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM bi xelekek nû car dem li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina me yê ku îro me hazir kirî jî dibêje her rûken ne dilkenê. Ji xwe em niha li nava taxê Dirbêsiyê ne. Em binerin ji welatiyê xwe bipirsin vê gotina han ka gelo wateya wê wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ehlen wesehlen, çawa? Çawayî baş e? Xwedê baş, elhemdulillah. Sax bin. Em te nas bikin? Navê min Ebdulhemîd Ehmed Ehmoyê û navê min ê fenî Ebdê Qilaçoyê. Ebdê Qilaçoyê ser sera ser çava. Tu ji Dirbêsiyê yî? Ez Dirbêsiyê, ez Dirbêsiyê çêbûme. He. Belê mamo. Mamo gotinek wey pêşiya heye. Dibêje her rûkenek ne dilkene. Her rûkenek ne dilkene. Ev ya meselen însan heyî tê re slavê lê bike wê di wecê de bikene bes di dilê wî dihezîn yanî. Dilê wî bi kul e. Bes çi dixwaze di wecê te bikene kêfe de cê bêje. Û heyî jî însanek meselen tê dibê wela kêfa min ji te re tê û wecê te dikene bi ku di dilê xwe ji te diqehere. Yanî gelek tişt niye hene. Belê belê rast e tu rast dibêjî. Yanî keseke di wecê te dikene ama tu nizanî ka dilî wî dikene gelo yan jî nakene. Ew mesela însan heye di dilê xwe de ji te hez nakino. Bes di wecê xwe dixwaze nû nû va ez di wecê de dikenim ez ji te hez dikim yanî. Ew jî heye. Yani ev ya me ya Xwedê me re ji wan re bistirîne. Belê belê. Em spasiya te dikin. Sax bi ser serê min ahlen û sehlen. Saet xweş bê. Merhaba. Ser çavê me lewsalen. Çay baş? Baş e berem û sax bin. Em te nas bikin? Asim Xerraf min ji Dirbêsiyê me. Birayê Asim tu ji Dirbêsiyê ne? Ji bazarê bajarê Dirbêsiyê bi xwe. Erê ew li we dibêjin. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje her rûkenek ne dilkene. Vêya tê mana gi ne nû her kesê gi bikene ji dilê xwe dikene. Yanî ken bi xwe li gorî zirûfa dimîne. Yanî zerfê anam tê de her yekê gi tu wî bibînê gi bi te re dikene ne mana xwe ino ev însan mirtah e û ji dilê xwe dikene. Yanî kenek heye ji bo pê te razî bike yanî pê dilê te xweş dike ha. Ino vay ez mebsût im, ez mirtah im, ez çîk im lê di rastiya xwe de newlo yî. Ji ber ku kenê ê weke dibêjin ê zecê jî heyî û kenê kêfê jî heyî. Kenê ana ku em dikenê ne vêya kişê zecê yî. Yanî ji ber ku ana ka tu bala xwe bidê ev teqrîben ez dibêm belkî zêdeyê 75 sal em li Dirbêsiyê ne. Ji wextê Dirbêsiyê hatiye avakirin bavê min ji xwe hatiye Dirbêsiyê. Yanî di van salê talî de Teyî dawet çê dibi halê taxê giştik tevliyê dibin kêfê dikin yanî tu dibê qey dawet a wan her malek dawet a wan e ne a malekê yî. Ew ê çaxê ew bi xwe ew kêf a ji dil bû. Ya ana ka yanî heta tu derê dawetekê tu derê cejnekê jî tu ne ne bi wê kêfê yî. Yanî ne ji dilê xwe yî. Yanî wek wacibekî nû ezake wacibeke ez ê herim du deqa nîv saetê ez ê bikim û biqedînim û ez ê werim. Ev tê wê manê yanî. Ê spasiya te dikin. Ser çavê me lewsalen. Gelek spas saet xweş. Ser çava. Merhaba. Ser çavê me lewsalen. Çavê baş? Sax bî ser çava. Te nas bikin. Mûsa ji bajarê Dirbêsiyê ji Hara Sînor. Mûsa tu çi karî dikî? Wala ser min tor dişixulim. Şixulê te baş? Baş elhemdulillah baş. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje her rûken ne dilken e. Mana vê gotinê çi ye? Mana vê gotinê tu doçê hevalê xwe dikenî bes dil dil nakene. Yanî gelkî zehmetî heye te nas kir ser dil. Erê tu naxwazî di wekî hevalê xwe tu bêjî bes bi rastî dil ne mirtah. Yani kes nizane derdê dila çawa ye ama ji wecê xwe de dilê neri dikene, rû likene ama dilê wî de dil bi kul e yanî. Rast e dil bi kul e. Tu dirûyî tu dikenî bes dil dil bi kul e. Mezbût xeber e. Em spasiya te dikin. Ser çavê me alif sala ser serê. Spas. Ser çava. Vê derê me gera xwe bi dawî kir, me xeleka xwe jî bi dawî kir. Ji xwe bi gotinek pêşiya gotina me me hazir kiribû jî digot. Her rûken ne dilken e. Wateya vê gotinê kesekî rûliken be ne şert e ku dilê wî jî biken be. Yanî însan bi zora xwe ye yanî tiştê bi zorê ji xwe derdixe nûvayê ez kêfxweş im, ez rûliken im, ez tiştekî di bala min de nîne, dilê min wek dibê bi kêf e ema her kes ne di dilê kesî de ye, her kes jî derdê dilê kesî nizane. Wateya wê. Bi vî şiklî hatî gotin ji xwe wek me hinek welatiyên xwe jî dîtin her kesekî û wateyek da vê gotina han. Em spasiya wana dikin û spasiya temaşekirin û guhdarikirina we jî dikin. Li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir. Heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Xatirê we.